Xêrxwazekê bikin ku bi taybetî kareke hêja dike. Navê wî Usame Şafî ye û kesekî ji binxetê yanî Sûrî ye. Ew hesin û bizmarên ku zirarê didin mirovan ji binê wan hil dike, şaxên daran jî jê dike û peyarêyên ku xira bûne jî temîr dike. Bajar bi bajar, kolan bi kolan digere. Tiştên ku ji mirovan re dibin eziyet bi destê xwe radike. Usame Şafî 60 salî ye. Ew kurdekî binxetê ye. Ji ber şer şeş salan berê vê koçî Tirkiyeyê kiriye. Kalê bi xîret her roj tûrikê xwe dide pişta xwe. Li kuçe û kolanan bizmaran radike, bi çakûç hesinan dikute, bi meqesê şaxên daran jê dike û peya rêyan temîr dike. Li erdê birxwe û bizmar û hesin pir hebûn me rakirin. Yanî evana pir eziyet dikin milet bes milet pê nahise. Ne ez pê hisiya me ez jî kê dikim evaya deriyê cinetê ye. Û belkî yanî bi hezaran min çêkiriye elhemdulillah. Nayê ez nikarim bihesibînim ji hesna ji ji dara ji hemû tiştî. Carna ez bi şev heta eşa ez dimînim. Xelas nabe. Wala bi min xweş e ez jî dirim û dirim heta derengê şevê. Usame Şafî xizmeta civakê ji xwe re wek îbadet qebûl dike. Xizmeta mirovahiyê di dînê me de wek îbadet tê qebûlkirin. Usame Şafî li heremê xizmetekî girîng dike. Bizmaran radike, şaxên daran jê dike, peyereyan tamîr dike û jiyana însanan hêsantir dike. Însanê ku xêra mezin pir bixwaze ê ku menfeetê li însan dike û tew ku bê muqabil bi tew hîn çêtir e. Elhemdulillah ana em vî îşî dikin ji bona Xwedê. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji me re gotiye. Xebata penaberê Sûriyeyê bala gel dikişîne. Welatî hewl didin ku diyariyan bidinê lê ew tu tiştî qebûl nake. Pira herî ez nastînim bes xwarin libis çi datînim dimeşin ez jî radikim ez jî didim feqîrê ew ê li çopê digerin ez didim wana. Xelkê herêmê ji Usame Şafî hez dike. Ji bo Xwedê şixuliye li vê derê. Mêze van dara tevekî wî bû dama kirine. Ez bêya şahid im. Ez te nan çêkim, çayê bînim ku ev rojî me, ku ez naxwim. Sir digot belkî bi rojî nebû, digot ev rojî me. Îkrama jî qebûl nake. Ne qebûl nedikirin. Ji ber ez be weka derskî, derskî Xwedî em tev weka wî bana. Wele em weka wî nabin. Yanî Xwedî pêxember ji wî razî be. Usame Şafî vî karî bi taybetî li Diyarbekir, Êlih û Mêrdînê dike.